لباجار عفرینê Rojavayê Kurdistanê wed encama teqînekê li ser rêgirekî hêzên YPG heft kesan canê xweş dest dan. Rêgira got bi navê qetma tê naskirin. Rêgireke stratîjî ye ji ber got ew e sînorê di navbera hêzên Kurdî li Efrînê ji aliyekî û çekdarên opozisyonê û eniya Nesra ji aliyekî din. Wilgor çalakvanan goberî teqîn encam bibe, dengê firokeyan dihat û tê pêşbînîkirin got rokêtek li wê rêgirê ketibe. Di encam de du jinên şervan yên bi ser YPG û yek ji hêzên YPG û çar kesên sivîl canê xwe ji dest dan. Rêxistina Efrînê a Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye beyannameyek derxist û tê de dibêje. Di dema godeverên Kurdî dibin êrîşên kujer yên rêxistinên terorî de û di serî de Daeş dijîn û li gel tundbûna şer li Kobanê û hewlên Daeş wî bajarî destgîr bike. Hêzên serbazî yên bi ser PYD li bajarê Efrînê xelkên sivîl çar dike got derkevin ser rêgiran û ev e ya got çêbû roja yekşemê 28 heyva duwazdan 2014 li gundê Qarqîn ya bi ser navçeya Şiranê. Got Mihemed Elî Welî hat girtin bi sedema redkirina wî got derkeve ser rêgirin bi ser PYD ve û kes nedîne çar bûne derkevin. Ev hêzên serbazî taniha hevalên me girtine li gel xwe wekû Siyamen Dibrîm, Beyazîd Mehmo, Şikrî Bekir, İdrîs Alo, Ahmed Seydo, Mahmud Korîş, Lezgîn Bereket û ji bilî wan got bi neçarî û bê tohmet di zindanê de mane. Ev karên bi vî şêweyî bajarê Efrînê valet dike ji xortan û rewşeke nerazîbûnê peyda dike li cadê. Em di Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye rêxistina Efrîn vê siyaset û karên gefê dikin serhebûna netewiya Kurd şermezar dikin û bang li hemû rêxistinên yasayî û mirovî dikin got alîkar bin bi berdana hevalên me. Di heman demî de em bi tundî armançkirina rêgira bajarokê qetma şermezar dikin û şefayê ji birîdaran re dixwazin. Berpirsyaretiya netewî li me ferz dike got bi yek destî kar bikin û nakokiyan deynin alî ji bo avakirina helwestek Kurdî yekgirtî û dersê ji Kobanê û şerê tê de bikin. Rêxistina Efrîn ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye 29/12/2014.